Sema û zimanê Jibîrkirî. Sema jineke ciwan a 27 salî bû. Ew li gundekî biçûk ê bi navê Güngörmez li Rojavayê Tirkiyeyê dijiya. Ew wekî xebatkarekê li pirtûkxaneya navçeyê dixebitî. Wê ji aramiyê, pirtûkan û meşên dirêj yên di nav xwezayê de hez dikirin. Lê Sema ji kesên din cuda bû. Behreyekê wê ya taybet hebû. Wê dikarî bû deng û peyvên ku kesên din nedikarîn bibihîze, dibihîstin. Ew perçeyên zimanekî qedexe ku êdî kes pê zêde nedikarî biaxive. Semayê ji zarokatiya xwe ve ev taybetmendî hîs kiribû. Diya wê bêrîvan ku bi xwe Kurd bû, lê qet li ser vê yekê neaxivîbû. Her tim digot ku Sema, behreyeke te ya taybet a bihîstinê heye. Dema ku wê porê Semayê şeh dikir, jêra digot: Tu tiştên ku kesên din nabihîzin dibihîzî, keça min a delal. Lê piştî mirina diya wê, dema ku Sema bû 15 salî, heta wê sibeha kambex a payîza sar, ev behre hêdî winda bû. Di nîvroyeke payîzê ya sar de, dema ku Sema li jêrzemîna pirtûkxaneyê koleksiyoneke kem rêz dikir, wê pirtûkeke bênav dît. Pirtûk li pişt rêzeke ansiklopediyan veşartî bû, bi toz û tevnepirûşkan ve girtî bû. Wê bi meraq ew pirtûk hêdika paqij kir û vekir. Rûpelên wê zer û nazik bûbûn, lê hê jî baş dihat xwendin. Peyvên di pirtûkê de bi zimanekî ku wê nas nedikir hatibûn nivîsandin, lê bi awayekî ecêb wê ew fêm dikirin. Wekî ku dilê wê vî zimanê dizane, li hişê wê nizane. Wê şevê Sema nikarîbû razê. Tîpên ji pirtûkê li ber çavên wê direqisîn. Piştî salan cara yekem wê dîsa dengên naskirî lê xerîb di hişê xwe de bihîstin. Wek ku kesek hêdika bi zimanekî biyanî lê naskirî bi wê re biaxive. Ji wê rojê şûn ve jiyana wê guherî. Her şev wê xewnên daristanên ku dar di wan de diaxivîn, çemên ku stran digotin û çivîkên ku çîrok vedigotin didîtin. Ev hemû bi wê zimanê Jibîrkirî bû. Bi roj wê ev ziman di bayê de, di baranê de û di xişexişa pelan de dibihîst. Wek ku cîhan ji nişkê ve zindî bûbe û bi zimanekî veşartî, ku tenê wê fêm dikir, bi wê re diaxivî. Semayê biryar da ku lêkolînê bike, ka ev ziman ji ku tê. Wê li pirtûkxaneya navçeyê dest bi lêgerinê kir, lê tiştek li ser vî zimanê razdar nedît. Ew bi zimanzanên ziman ên zanîngeha li bajara axivî, lê wan nikarîbûn yan jî nedixwestin alîkarîya wê bikin. Dîroknasên li navçeyê zend û bendên xwe hildan ji bo ji ziman fêm bikin ka û kêjan ziman e. Lê bi zanebûn an jî bi nezanî digotin ku em jê fêm nakin. Ev gotina wan hinekî gumanbar bû. Dema ku nanpêjê pîrnanê xwe xist tendûrê, got: Ew dengê bayê tê te, keçê, tu tiştên ku tune ye dibihîzî. Lê Semayê dizanîbû ku ev ne rast e. Ew deng rast bûn, ev ziman hebû. Wê biryar da ku heqîqetê hîn bibe. Piştî lêkolînên bi mehan ku têda wê hema hêviya xwe winda kiribû, êvarekê
و انامک ji profesorê bi navê Dr. Hesen Aykol ji bajarê Stenbolê wergirt. Dr. Aykol ji bo formeke zimanî Sema vexwendibû. Wî nivîsîbû ku ev dişibe şêweyê zazakî. Zazakî zaraveyekî Kurdî ye ku ev demeke dirêj e hindik tê axaftin. Dapîra min jî hê bi zazakî diaxive. Tu dixwazî li Stenbolê bi min re hevdîtinekê bikî? Destên Semayê di dema xwendina enameyê de dilerizîn. Ew bersiv bû ku ew li bendê bû. Bê ku dirêj bifikire wê bilêtek ji bo Stenbolê kirî. Dilê wê hîs dikir ku ev rêwêtî ji zû ve hatiye plankirin. Wek ku tiştek an kesek wê ber bi wir ve bikişîne. Wê li Stenbolê Dr. Aykol nas kir. Ew kesekî camêr, porspî, çavreş û durust bû û şarezayiya sedsalekê têda xuya dikir. Wê Sema bir mala bapîra xwe ku jineke nêzîkê sedsalî di kursiyekî hejoker de rûniştibû. Wê bi şîrînek dikir ku tenê wê dizanî ew ji bo çi ye. Dema ku bapîrê Sema dît çavên wê geş bûn. Ew bi nermî çend peyv axivî. Semaya ew di cî de ji xewnên xwe nas kirin. Semayê digot qey dilê wê rawestiyaye. Wê ew peyv fêm kirin. Ne bi hişê xwe lê bi giyanê xwe. Dema ku wê fêm kir ev peyvên ku diya wê carnan pêra diaxivî hêsir ji çavên wê hatin xwarê. Dapîrê hêdîka got ji bo peyvên ku me jibîrkirîne. Yekem car bû ku Semayê xwe di jiyana xwe de temam hîs dikir. Wek ku perçeyek ji canê xwe wenda kiribû, lê di dawiyê de dîtibû. Wek pirsyarek ku di tevahiya jiyana wê de bê bersiv mabû, lê niha wateya wê dîtibû. Her ku roj derbas dibûn, ew bêhtir derbarê zaraveyê zazakî de hînê agahiyê nû dibû. Zazakî zaraveyekî kem ê Kurdî ye ku hema wenda bûbû. Dr. Aykol û dapîra wî ji wê re li ser dîrok, çand û stranên zazakî qal kirin. Sema hîn bû ku diya wê ji gundekî biçûk ê li herêma zazakî axêv hatiye dinyayê. Lê di salên nodî de ji ber şer û aloziyan reviya bû. Semayê bi Dr. Aykol re dest bi projeyeke mezin kir, da ku ziman tomar bike û ji nû ve zindî bike. Wan çîrokên axêverên dawî tomar kirin, ferheng nivîsîn û vîdeo ji bo ciwanên Kurd ên ku dixwestin koka xwe nas bikin çêkirin. Her roj Sema peyv û gotinên nû hîn dibû û her roj wê hîs dikir ku perçeyek ji xwe yê wenda vedigerîne. Dema ku Sema vegeriya navçeya ku lê dixebitî, wê li pirtûkxaneya xwe dest bi dayîna dersên zazakî kir. Di destpêkê de tenê çend kes hatin, ew jî bi piranî navserên mereqdar bûn. Lê dûra nûçeya derstanê zû belav bû û bêhtir kes tevlê bûn. Wê kanaleke YouTube'ê vekir ku têda ziman hîn dikir, çîrok digotin û rêwîtiya xwe tomar dikir. Bi hezaran kes dest bi şopandina wê kirin. Hin kesan hin peyvên zazakî ji bapîr û dapîra xwe bihîstibûn. Ev yek ji bo wan baştir bû ku ew zû hînê ziman bibin. Yên din di melodiya ziman da teselliyek didît, her çend wan fêm nedikir jî. Navçe guherî bû,
xelq mereqdar bû. Pirs dipirsîn û tev li dersên wê dibûn. Li cihê ku berê bêdengî hebû, niha stran û peyvên ji cîhaneke din dihatin bihîstin. Dibistana navçeyê dest bi kursa zazakî kiribû û şaredarê navçeyê jî çend hevokên zazakî hîn bûbû. Di êvareke biharê de salek piştî dîtina pirtûkê, Sema di nav daristana li pişt mala xwe de dimeşiya. Çivîkan stran digotin û dar bi hêdîka di nav bayê de dihêjiyan. Jinişkê ve wê bi zelalî dengê diya xuya mirî bi zimanê kevn bihîst. Ji bo peyvên ku me jibîrkirin spas. Tew ji nû ve zindî kirin. Sema di nav hêsrên xwe de bişirî. Niha wê bi teqet zanîbû hin tişt bi rastî qet winda nabin. Ew tenê li benda kesekî ne ku wan dîsa bibîne û vejîne. Her ku sal derbas dibûn, projeya Semayê dibû tevgereke navneteweyî ji bo parastina zimanên di xetereyê de. Ew li cîhanê geriya çîrok tomar kirin û mirov bi hêza ziman û bîranînan bi heva girêdan. Lê her tim ew vedgeriya cihê xwe, vedgeriya wê pirtûkxaneya ku her tişt lê dest pê kiribû. Carnan dema ku ba birêk û pêk dihat û cîhan bêdeng dibû, wê hêjî ew peyvên kevn ên ku hema hatibûn jibîrkirin û di nav hewayê de pistepistîkirin dibihîstin, ew peyvên ku li benda guhdarîkirinê bûn.